Li Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya binpêkirinên di derheqê miletê Kurd de têne kirin, Qesedê şeş endam ji malbatekî Kurd girtin. Jêdereke taybet ji endamê bi xwe ew jî yê wê malbatê ye ji Rêbaz News re ragihand ku li gundê Boraz li bajarê Kobanê ev e bêhtir ji 50 rojan e û bavê wî yê 50 salî û sê an 53 salî û dayika wî ya 50 salî û sê birayên wî ku di nav wan de bin 18 salî de hene, temenê di bin 18 salî de jî hene, li gel xalê wî ji alî Qesedê ve hatine girtin. Li gorî jêderê ku sedema girtina malbatê jî ew e ku Qesedê birayê wî yê bi navê Şikrî Ebbas ku li gumrika Minbicê kar dikir bi diziya sê milyon dolar tometbar kiriye û niha jî Şikrî Ebbas revandiye û tu zanyarî jî li ser wî tune ne.